Belê temaşevanên hêja me bêhtir li ser rewşa zimanê Kurdî rawestin. Me niha mêvandariya Berêz Îdrîs Hiso ew jî nivîskar e niha li stûdyo Arkê me re amade ye. Tu bi xêr hatî Berêz Îdrîs. Her wiha di rêya Skypê Berêz Mihemed Ebdê ew jî helbestvan e ji bajarê Qamişlo bi şêweyekî zindî wê bi me re be. Tu jî bi xêr hatî Berêz Mihemed. Berêz Îdrîs ez ê ji cem te de dest pê bikim. Roja zimanê Kurdî çima Ew roj hate destnîşankirin. Sedem çi bûn? Pêşî ez dixwazim pîrozbahiyê li hemû Kurdan bikim li seranserî Kurdistanê û bêhtir li li Wanê ku xama xwe bi zimanê Kurdî bi kar tînin. Pîrozbahiyekî germ e li wan dikim û ez dibêjim ew berxwedanek bi serê xwe yî. Wekî berxwedana pêşmergeyan li ser sengeran ku parastina Kurdistanê dikin, êdî ewanê bi Kurdî jî dinivîsînin, berxwedanekê mezin dikin bi qeysî wê bi nirx e. Piştre çima hatiye destnîşankirin? Weke em dizanin dîrokekî diyar e ji bo her kurdekî. 15 Gulana 1932 de Mîr Celadet Bedirxan ke mîrê kurdî çanda kurdî ya nûjen e, yekemîn hejmara Hawarê belav kir. Hawar jî armancê xwe ew bûn çi kurdî keltûr û çanda kurdî bi hev de bi şêweyekî nivîsandinî çi jî belavbûna elfebeyekê ku kurd karibin pê êdî zimanê xwe ji qonaxa Tenê devikî bo qonaxa nivîsandinê û dekomentkirina hemû belge û yanî mebesta min ew e bibûre bi hemû berhemê edebî ku di nav kurdan de heye êdî bê nivîsandin bi nivîsandin were parastin. Baş e, hûn wek nifşên ciwanan, wek nivîskarên ciwan, we çawa karîbû zimanê kurdî hûn biparêzin? Bi min parastina zimanê kurdî yan çi zimanekî ji bo were kirin were holê dibê mirov Sê mercan pêk bîne. Yek, zimanê axaftina te yê rojane ya jiyanê be, yanî wate axaftin. Duwem, nivîsandin. Sêyem jî guhdarî bi kurdî. Yanî tu sê beşa bi kar bîne heta mirovek bêje ev ziman, ez bi wî zimanî baş dizanim diaxivim. Ne tenê niha tiştê belav di nav xelkê de, yan di nav miletê kurd de dibêjin pêwîst e tu zarokê xwe bi kurdî re biaxiv. Ne tenê bi kurdî biaxiv li gel wan. Pêwîst e tu wan fêrî kurdî bike. Pêwîst wan fêrî kurdî bike. Bi vê mercê wextê tu qelema xwe bi kurdî bi kar tîne, tu bi kurdî xwendina xwe dike, tu bi kurdî guhdariya xwe dike, axaftina xwe jî dike, wê wextê tu rola xwe, erkê xwe yê netewî, yê niştimanperwerî pêk tîne bi di parastina zimanê kurdî wekî erkê kesane. Çimkî ew erke erkekî her kesî ye. Ne erkekî kesê xwedan pisporê yan nivîskar yan helbestvana tenê ye. Erkê her welatiyekî. Ew ê erkê xwe pêk naniye. Yanî bi min wekî Îdrîs Hiso gunehkar li ber wî erkê xwe. Çimkî erkekî ji bo her kurdekî ye. Bi wê yekê bi min ciwan dikarin zimanê xwe biparêzin. Baş e. Ez ê berê xwe bidim bajarê Qamişlo, birêz Mihemed Ebdê. Birêz eger tu dengê min dikî, rewşa zimanê kurdî niha li Rojavayê Kurdistanê di çi astê de ye? Belê destpêkê silav û rêz ji te û li dera û hemî temaşevanên were. Bi rastî destpêkê ez pîrozbahiya hemî gelên Kurd dikim di vê rojê de, Roja Zimanê Kurdî yê ku 15 ê meha pêncan de ê Gulandê de miletê Kurd wek hilkeftê pê dikin. Wek beriya niha jî me got ne tenê em wek gelê Kurd di wisa de em guhdanê bi zimanê Kurdî bikin û ew jî dijbîr bikin. Zimanê Kurdî nasnama me ye rastî. Sebaretê pirsa te bi rastî rewşa zimanê Kurdî Rojavayê Kurdistan de wek îro di bajarê me de rastî ku em gava em werin beriya şoreşa Sûriyeyê 2011 di rewşek pir xirab de bû. Tê bîra me û hemî bînerên we di 2010an de, 2009an de, 2008an de bi dehan xort ciwan çapxane yan em bêjin pirtûkxane hatin girtin ji bo tîpek zimanê kurdî, ji bo tîpek bi zimanê kurdî hatin girtin. Bi dehan ciwanan, bi dehan nivîskaran hatine girtin ji bo zimanê kurdî nivîsandina wa bi zimanê kurdî. Ta giha astekê ku zimanê kurdî bi carekê re qedexe bû. Lê em gava em werin bi rastî em bibînin rewşa ziman îro bi dehan pirtûkên zimanê kurdî, bi dehan ew rojnameyê kurdî tên çapkirin ji layê ciwanan ve, ji layê nivîskaran ve ew tiştek serbestî Birêz Mihemed, Birêz Mihemed ew rojnameyên te behs tu behs dikî niha ew dikevin xizmeta zimanê kurdî de yan hizr û rêxistinên partiyên kurdî yên siyasî destnîşan dikin yan jî nîşan dikin? Bêguman yanî fêrkirina zimanê kurdî tenê yan ku zarokekî kurd heger ji destpêka xwe de fêr bibe ser zimanê kurdî gava em bêjin di pêşerojê de ew ê bikeve xizmeta xizmeta wêje xidmeya xizmeta wêjeya kurdî de yan proja netewa gelê kurd de nayê wateyê ku em bêjin îro heger elayek siyasî ew li ser ew îdeolojiya xwe yan zaroka fêr dike yan wana hîn dike yan dîbistanê xwe de lê em gava wexta em werin em paşerojê mêzên yan pêşerojê ya gelê Kurd bêguman wê bikeve xizmetê de ji ber ku fêrkirina her zarokekî her welatiyekî Kurd zimanê xwe bi rastî ew e ku cihê şanaziyê ye û cihê pêşxistinê di pêşerojê de ji gelê Kurd. Baş e. Birêz Îdrîs Çima heta niha zimanekî me yê kurdî stander hemû ji hevdu fêm bikin, tê bigihin heta niha tune ye yan jî herî kêm ferhengek me yê giştî tune ye heta niha sedem çi ne? Derbarê çima zimanekî stander yê kurdî nîne, bi rastî mijarekî berfireh e û boçûn û nerînên cuda jî li ser hene. Tu dizanim rewşa miletê kurd jî ne wek rewşa ti miletekî li dinyayê. Ji milê perçebûnê di navbera pênc dewleta ve em bêjin yanî çi li Sûriye, Iraq û Tirkiye û Îran û beşê Kurdistana Sor heke em behs bikin. Belavbûna Kurda li nav pênc dewleta her dewletek bi zimanekî diaxive, sîstemekî siyasî bi kar tîne cuda ji sîstemê din. Hiştiye ku yanî çawa rewşa Kurdan ne ya durist e ya ne tendirust e, eynî wê jî rewşa ziman jî her wiha lê hatiye. Zêdebarî vê yekê jî Bikaranîna di elfebeya ji bo ziman êdî mijarekî dîrokî ye bêhtir ji mijarekî em bêjin. Ew bûye pirsgirêk yan dewlemendiyeke ji zimanê kurdî re? Du elfebeya me kurdî hene. Bi min pirsgirêk e. Çawa pirsgirêk e? Çi berhemê bi kurdî tê nivîsandin edebî em bêjin wêjeyî yan zanistî yan ewana em bêjin wek nimûne li Başûrê Kurdistanê ke deselatekî Kurdistan herêmekî federal e û zimanê kurdî fermî ye û zimanê mîrî ye û zimanê dezgeh û dam û dezgehê hikûmî ne. Çi berhemekî zanko ewana derdikeve wek nimûne kurdên Bakur nikarin sûdeyê ji wan berhema werbigirin ji ber elfebeyê, ji ber kêşeya elfebeyê. Baş e kak Îdrîs, îro eger em hem siyasî ye em vekirî biaxivin, ew danpêdanê bi tîpê latînî nakin. Ev mijarekî bêhtir girêdayî siyasetê. Yanî rewşa siyasî çend. Heman demê de jî ên Bakur, yên Rojava kesên ku bi latînî dinivîsînin ew jî danpêdanê bi tîpên erebî nakin. Dibêjin ev ne yanî ê rewa tîpên latînî ne. Waye. Ew li wî milî dibêjin rewa latînî ye, li vî milî jî dibêjin rewa aramî ye an jî dibêjin tîpê erebî an aramî. Ev mijarekî girêdayî siyasetê yanî ji bo zimanekî li hemû dinyayê ji bo zaravayekî bike zimanê standar li welatekî bi rastî bêhtir girêda rewşa siyasî ya wî welatî ye. Heger deselatekî yan deselatekî kurdî li Kurdistanê bi cî bibe, Kurdistan wek welatekî azad bibe, wê demê mijara ku em bero bi elfebe yek elfebet biçin yan yek zaravî hilbijînin ji bo zimanê fermî, hesanîtir dibe ji rewşa ku niha em tê de ne. Mijarekî dû dirêj e, lê ez dixwazim tekeziyê li ser xalekê bikim. Ew nayê wateya ku em bikin bihane Em bi kurdî berhemê xwe pêk neynin, wek ku hinek nivîskar dikin bihane, dibêjin em bi erebî dinivîsînin ji bo cemawerekî bêhtir bixwînin yan nameya me bigihê bêhtirî xelkê ku bi zimanê erebî bêhtir dixwîne. Ev nabe bihane bi min, çi bi soranî be çi bi kurmancî be berhemê xwe pêk bîne, ew ê jî wê bero çareseriyê di her rojekê ji roja. Baş e. Birêz Mihemed, derfet li pêşiya we vekirî ne eger hûn karên xwe bi serbestî bi hizrên xwe dûr ji rêxistinên yan jî partiyên siyasî bikin li Rojavayê Kurdistanê, derfet li pîşewa vekirî ne hûn karê xwe bi bi serbestî û azadî bikin. Bêguman wek kesê nivîskar ew xwedanê pînosa xwe ye bi rastî yanî ew erkê her nivîskarekî bi rastî ku ew tiştên li ser li xakê ku tên kirin Bi wî şêweyekî bûjdanekî saxlemî, bûjdanekî rasteqîne ku binivîsîne. Ew nivîskar bi rastî yanî her nivîskarekî îro di Rojavayê Kurdistanê dervêdirê ku dema heger wijdanê wî nakê sax be dikare binivîsîne. Tiştê ku her tiştekî ku bibe dikare heger niha çap jî neke dikare sibe di pêşerojê de wa berhemê xwe ew nerîn û boçûnê xwe wanakê tomar bikin Di çi di helbestekê de ya Baş e di çi birêz romanekê de Mihemed ya astengî çi ne? Astengiyên darayî ne, aborî ne, astengî çi ne? Li pêş nivîskaran, ji li pêş romanivîsan. Bêhtirî wana kê meselê wan tev dizanin. Yanî Rojavayê Kurdistanê yekem di dorpêçekê de ne ser mistewa ev demek yanî bêhtirî demeke baş dirêj yanî di destpêka şoreşa Sûrî heta roja îro ê nivîskar dema wexta dema berhemekî wî nake ku dinivîsîne. Taban hêviya wî nake ku sib rojê de xwênerê wî na binivîsîne ji gelê Kurd re yan ji cîhanê re yan ji tevahiya gelê cîhanê tevahî re yanî dinivîsîne. Lê ew astengiyê ku tên danîn li cem me bêhtirî wan e ke mesela hin nivîskar ji wan hene gelek piraniya wan e ke îro em di rewşek aborî de zehmet derbas dibin. Ev na yek dido gelek nivîskar ji wan e ke hene li Rojavayê Kurdistanê nikarin ew û îmkaniyatê wan a ke wê tine bin, wê tine bin ku karîbin wa berhemê xwe çap bikin. Lê tiştê vê taliyê me me baş dîtin, ez wek endamekî Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyeyê, ez berpirsê ragihandinê ê giştî Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyeyê, me dikarîbû baş em xwedan li berhemên van Skara derkevin. Ji 2016 de ta roja îro me nêzî 40 berhemî pirtûkî corecor çi roman, çi şanû, çi helbest, çi lêkolîn em baş me dikarîbû berhemên van nivîskara bi şêweyekî xwecihî em çap bikin. Lê hêviya me ne ew berhemê wan nivîskara bimîne xwecihî. Em dixwazin ew berhemê me di sibe pêşerojê de bibe berhemekî em karîbin di navdewletî de yan em bêjin herêmî de ku werin çapkirin. Ji ber ku bi rastî nivîsandin û nivîskar wê ti sînor jê tune bin bêhtirî her tiştî ku gava wexta nivîskarek dinivîsîne, dinivîsîne ji gelê xwe re, her wiha ji herêmên derdorê xwe re, her wiha bêhtirî me namaya me ya sereke ku em berû bi nivîskarekî yan pirtûkekî zimanekî cîhanî be her. Baş e. Birêz Îdrîs, gelek zaraveyên kurdî hene. Zaraveyên sereke eger em behs bikin zazakî, îro hin kes, hin nivîskarên kurd hene dibêjin ew ziman e. Hin kes dibêjin soranî ziman e, kurmancî ziman e. Yanî wekû zarave dabaş nakin. Kengî wê ew pirsgirêk çareser bibin, rojek were ku Em bêjin xelkê Dêrsimê ew ê ku bi zazakî diaxivin wê bi serbestî ji xelkê Qamişlo fêm bikin yan jî ê Qamişlo wê bi serbestî ji xelkê Hewlêrê fêm bikin. Kengê ew pirsgirêk wê çareser bibe? Du xalê vê mijarê hene bi boçûna min, bi nerîna min dibe ku nerînên cuda jî hebin li ser. Bangehêş yan daxwaz yan dawa ku her zaraveyek zimanekî bi serê xwe yê metirsîdar e. Yanî em bala xwe bidin rewşa hin miletan zimanê wan gelekî ji dûr hev nînin wekî Portugal, Ispan bûne du milet wate du welat. Ew alî yan rêxistin yan çi aliyek bi min bi boçûna min daxwaza go hewramî yan em bêjin kurmanckî dumilî, soranî, badînî yan kurmancî ya bi giştî wextê behs wekî zimanekî serbixwe Metirsîdar ev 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 daxwaza hanê. Ya duwem kengî em ê yanî herêmekî wekî Dêrsimê ji deverekê wek Qamişlo yan herêmekî wek Qamişlo tê bigihên bêhtir wextê zimanekî stander di warê nivîsandinê û perwerdeyê de belav bibe. Ev jî tê yanî pirsgirêk heye. Pirsgirêk çi ye? Niha meselen wekî li Bakur Ji berjewendiya bi min, ew jî dîsa ez nezrîna xwe dibêjim, ji berjewendiya dewletê yê dumilkî yan zazakî bibe wekî zimanekî wekî em bêjin wekî zimanekî standard yanî wekî zimanekî fermî li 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 rex kurmancî. Ev parastina wan zarava ji bo bikar ji bo pêkanîna yan berhemanîna zaravayekî standard girîng e. Yanî wate em çi pêwîst in Wextê em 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 biryarekê li seranserî Kurdistanê bidin ji bo zimanekî standard çêbibe helbet û pêwîstiya me bi hemû zarava heye ji bo wişar û gotin û û hin yanî hin gotinan ji bo zimanekî standard pêk bê. Ev dew bi vî milî dewlemendî ye. Bi daxwaza ku her zaravayek wekî zimanekî bê naskirin metirsîdar e û dabeşkirinekî çandî ye ji Kurdistanê re sera ji bilî dabeşkirina ku li ser coxrafiya Kurdistanê hatiye kirin. Helbet mijarekî fire ye bi rastî gelek boçûn tê de hene. Wisa ye. Birêz Mihemed pirsa min ya dawî ew e, eger bi zehmet nebî bi kurtî ez dixwazim tu bersivî bidî. Divê partî û rêxistinên kurdî çi bikin da ku zimanê kurdî bêhtir were parastin û li hev li kom bibin, ferhengek me yan jî zimanekî me standard çêbibe? Rastî ew gava sereke û yekirêziya gelê Kurd e û yek jê ji ber ku zimanê Kurdî ew jî bûye qurbaniya nakokiyên siyasî ta roja îro ji ber ku ew kesên nakokdar ta roja îro ew bûye pirsgirêkek gelek mezin dirûwê ku nestandarkirina zimanê Kurdî ku îro em bêjin çi di Rojavayê Kurdistanê de çi em bêjin heke di Başûrê Kurdistanê de ew pirsgirêka mezin Ya ku bêhtirî wana ki li Başûrê Kurdistanê ew pirsgirêk heye, li sebaretê Rojavayê Kurdistanê wê tune be. Lê ew partiyên siyasî vê dirê wa tên xwestin ku ew nakokiyê xwe yê siyasî ku deynin terefekî yan milekî ku karîbin sibe pêşerojê de bêhtirî wana ki zimanekî Kurd Gelek spas. Ji her çar parçeyê Kurdistanê ve ku karîbin şêweyekî fermî hemû ji dû fêm bikin û em bixwînin ji. Mihemed Ebdî, helbestvan û nivîskar, gelek spas ji bo beşdarbûna te ji bajarê Qamişlo. Her wiha birêz Îdrîs Hiso ku nivîskar e ew jî û çalakvan û nivîskar e, te mêvanê me li stûdyo Arkî bû. Gelek spas ji bo we her duwan.